Çek deyn! Bi hestên ji dilê tevayî şervan û fermandarên YPJ, çarê Nîsanê roja rojbûna Rêber Apo li tevayî hevalan, li Rêber Apo û li tevayî gelê xwe em pîroz dikin. Her wiha çarê Nîsanê îro 11 saliya damezrandina YPJ em temam dikin derbasî sala dozdemîn dibin ji tekoşîna azadiyê. Di vê rojê de biryarbûna xwe ya ku em dibêjin berdewamkirina vê tekoşînê heta tevayî jinan em ji bin koletiyê azad bikin. Ew jina ku jiyan afirandibû hatibû perçiqandin. Ji jiyanê hatibû mehrûm hiştin. Jina ku civak li hevdû kom kir, eliman mezin kir, ew jin ji civakbûyînê hat mehrûm hiştin. Lê di tekoşîna jinan de ya ku bi hezarê salan berdewam dike û di şexsê tekoşîna jina Kurd ya Ereb ya Ermen ya Aşûr, Suryan û her wiha tevayî cîhanê de em îro dibînin ku jin bi yek rihî, bi yek dilî, bi yek mejî, bi yek fikrî ji bo azadiyê ban dikin. Me tekoşînekî gelek mezin di van 11 salan de li hember tevayî şeklên dagirkeriyê a faşîzmê û her wiha ê nefreta ku li hember civakan dida xuyakirin li hember DAIŞ'ê me şer kir. Bi rastî jî tekoşîna me tenê ne şerekî çekdarî bû. Rast e di zîrva xwe de bû şerekî çekdarî, lê di bingeha xwe de me li hember koletiyekî a ku bi hezarê sala li ser me jinan hatiye ferzkirin me tekoşîna wê da. Û ev ya bi taybet me di çarê Nîsanê de xwe bi can kir, bi rih kir, bi rêxistin kir di roja rojbûna Rêber Apo de. Ji ber ku felsefa azadiyê, paradigma civaka demokratî, ekolojî û her wiha azadiya jin di nava xwe de dihewîne ev paradigmayê, ev felsefe ye. Û ev ji bo me bû rênîşandanekî û em bûn şopdarê bi sedan, bi hezara jinan ê tekoşînvan. Li ser vî esasî me ji xwe re rênîşan da, me ji xwe re xist bingehekî ê tekoşînê. Û bi rastî jî di salek wiha de wekî 2024 em dibînin ku meha derbasbûyî, meha Adarê bi tekoşîna jinan, jinên kedkar ê cîhanê di heştê Adarê de xwe da raberkirin ku eger jin bixwazin dikarin tevayî cîhanê bixin yek. Dikarin tekoşînekî mezin bidin. Bi hemû rengê xwe, dengê xwe, bi zimanê xwe, bi çandê xwe dikarin bibin yek û her wiha tekoşîna xwe bilind bikin. Ango em li kur bin wekî jin, di heştê Adarê de wekî sembol, lê hemû rojan de em dikarin bibin yek. Û em dikarin vê cîhanê ji bindestiyê xilas bikin, ji dagirkeriyê xilas bikin, ji tundiyê xilas bikin. Her wiha di cejna me ya netewî de, cejna Newrozê de me di zîrwê de jiyan kir ku netew hemû dikarin bi hev re coş bijîn. Ew jî di şexsê jina ku niha li Rojhilata Navîn jiyan dike de, di şexsê jina Ereb a Kurd a ku Suryan, Aşûr, Ermen, Türkmen, Çerkes û her wiha di şexsê van jinan de ê ku herî zêde di koletiyê de xwestin wana bifetisînin, di şexsê wan de bi rengê wan, bi dengê wan, bi coşa wan me fam kir ku aşitî jî dikare were vê dunyayê û li hemû cîhanê vê keyfxweşiyê dikarin belav bikin. Ango ev cîhan dikare bi aştiyane jiyan bike, azad jiyan bike, wek hev jiyan bike. Bê ku heqê ti mirovî werî xwarin. Yanî me di vê salê de fam kir ku îradeya gelan, îradeya jinan li ser hemû rengê zextê û zordariyê dikare. bikeve. Û bi rastî jî em wekî YPJ di rojek bi vî awayî de dixwazin vê îdîaya xwe cardin nû bikin. Em dixwazin soza xwe bidin tevayî jinan, soza xwe bidin Rêber Apo, soza xwe bidin tevayî têkoşînvanên li serê çiyan, li deştan, li bajaran, li gundan ê ku bi rastî jî çavê wan li azadiyê ye. Çavê wan li azadiya gelan û jinan e ku em ê di vê rêyê de daha zêdetir bimeşin, em ê daha zêdetir bi hêz bin, em ê xwe mezin bikin û vê rêyê ti carî em bernadin. Ango yan em ê wekî Rêber Apo gotî em ê yan azad bijîn yan jî em ê ti carê jiyanê ji bo xwe qebûl nekin. Lê îdiaya me ew e ku em jiyan bikin, em daha zêdetir xurt bibin û wekî YPJ di sala li pêşiya me de bi armanca xwe xurtkirin, xwe mezinkirinê em soza vê didin gelê xwe, tevayî axê me yê ku hatîn dagirkirin ji aliyê faşîzma hikûmeta dewleta Tirk ve bi bin zihniyeta Baas de, ê ku di bin zihniyeta DAIŞ ya desthilatdar de, ya faşîst de, ya wehşî de em ê li hember van têkoşîna xwe xurttir bikin û bi azadiyê her tim qîr bikin û dibêjin dîsa rojbûna Rêber Apo li me tevayiya pîroz be, her wiha damezrandina YPJ ya ku dikeve sala xwe ya dozdemîn de li tevayî jinan pîroz be û bijî her bijî Rêber Apo. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bi can, bi xwîn em te re ne ey Serok, bi can, bi xwîn em te re ne ey Serok, bi can, bi xwîn em te re ne ey Serok. Bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan na Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Şîp û şenge şervan e, mora sîngê latan e. Şîp û şenge şervan e, mora sîngê latan e. Dilê gulyan berdan e, dilê gulyan berdan e. Hey hey, xum xum ketiye meydan e, xum xum ketiye meydan e. Ew pir lewend û ciwan e, rûyê heyva çardan e.